Şêwekarî û xweşnivîs yek ji şaxên hunera ciwan e. Îbrahîm Omer xelkê bajarê Qamişlo ye û li bajarokê Koya li Herêma Kurdistanê dimîne û karê xwe li vî cihî birêve dibe wekû şêwekar û xweşnivîs. Îbrahîm Omer serkeftiye di karê xwe de û kariye navekî di vî karî ji xwe re çêbike. Li Qamişlo me vîş dikir, xete û resim dikir min. Çûçkayî li medreseyê bûm îptîdaî bû, tecîh bû ji kadirê medresê. Min dest pê kir, tecîh bû. Ket merhela edadî de min dît gelek ecabat hebûn ser lûhê min, resim û textî. Rabû dere min çû cem xetatekî, navî Dîdar Zaza ye, nav û deng e. Teqrîben heşt sal e li barê me. Piştî heşt sala min yanî min îtqan kir û gotî xet û resim kir, min dikana ji halê xwe vekir. Li Qamişlo teqrîben du sal li Qamişlo mam, dû re ez hatim Kurdistanê. Kurdistan jî min dest pê kir hatim Hewlêr, ji Hewlêr çûm Koye. Li Koye jî ana min vî karî dikim, xet û resim dikim. Şoxlê min resim e. Ser qimaş e, ser wereq e, ser Heta hefir al zucac heye cem min. Herq al xeşeb heye cem min. Armac jî blastîk heye, sac heye, fleks heye. Herfê stanis heye. Ewan ez şoxlim heme heye cem min. Taban kertê fêzê jî çê dikim. Ewan ev karê min heme. Her wiha Îbrahîm kêla Kuristana hunermendê nemir Mihemed Şêxo dirûst kiribû. Karê şêwekariyê wekû xewnekê bû ji bo Îbrahîm û niha beşek ji wê xewnê pêk hatiye, lê her dimîne pirek biçûk di riya serkeftinek mezintir de. Dixwazim yanî tiştek pêşan ev alem bikim, maredek vekim, yanî dixwazim cîlek çê bikim, yanî cîlek îstîfade ji vî karî bike, dixwazim cîlê pêşmerî îstîfade jê bike. Yanî hedefa min ji ev e û înşallah nêzîk ne dûr maredekê vedikim înşallah li Hewlêr. Yanî dixwazim çi însankî timûhî ev kar hebê der vî karî berin di karek zor zor yanî yanî dibêjin we gotî xetê textî bi hemî zimana diştexilî heger kurdî bê heger erebî û ecnebî bê. Û resm jî rîsaleke digihîne hemî însane yanî lewheke diqedimîn ji alemê re ew alem yanî her fêm yanî nizan bi çi nivîsandiye bes resm e yanî karin zanê hemî luxata diştexilî yanî resm xwe tê diştexilî yanî dê xuya kirin. Serkeftina welatan ne bi tenê pêwîstiyên siyaset û çekdarî ye, lê bi rewşenbîr û çalakvan û hunermendên xwe ye. Mîna Îbrahîm ku tevî koçberiyê hîn wî navê welat û bajarê xwe bilind kiriye, li cihê ku lê niştecî dibe. Helezmey Moark. Hewlêr.